Roj baş temaşevan heja. İro em liceni li mala xaltiya saniyene. Lice be gelek işte xutê naskirin jê yek jî meşrûrê spî ye. Meşrûrê spî rastî jî dewlemendiya Kurdistanê ye. Ji bo meşrûra li her heremekî Kurdistanê navek lêkirine. Li Licê jê re dibêjin meşrûr. Li herema Erxenî û Çêrmûgê û heta Semsûrê jê re dibêjin sincok. Ku mirov dadikeve deşta Heranê jê re dibêjin benî heta Efrînê û Kamişlo wisa dişe dibêjin benî jî jê re. Benî şîraneyeke sedî sed xwezayî ye û ku têda tiştekî ji derveyî xwezayê têda tune ye. Beniyê spî li heremê din çê nawe. Li gelek heremê kêm çê dibe. Li Licê çê dibe, em bê ji wê derbas dibe li Semsûrê çê dibe. Ji Semsûrê ta Xudavê ji Silêmaniyê, Xudavê ji Nêzî Hewlêrê li wan dera çê dibe. Li her derê ev beniyê spî çê nabe. Li heremê din a jî beniyê sor çê dibe. Niha em ê bi xaltiya saniye re behsa çîroka ve beniya bikin ka gelo çawa çê dibe. Xaltiya saniye em çawa dikin, a berê em kakila çê dikin ewsa. Kakilê guzî. Kakile gozê çêtkî. Ev kakilê guzê niha em di ben ra dikin. Ben vetkî jî meşhur yani çêtkî. Em ê têxin nava şîreyê. Şîra xwe ser agir. Şîra xwe em ê nabidin ser agir ji xwe em ê bi hev re têxinê. Evana lazim e berê şil bin ne wisa? Vana hişk bin dişkên. Ya tişkî. Çawa dikin vana? Tu karî ji me re bêjî. Rojik berê ya ji danek berê mirov avê bi ser direşînin. Ama saatek berê avlêtkî çi av diraşînî pê. O bez davjî ser saatek dimîne baş dibe. Ha mirov Çêtkin pê vetkin. piçekî avê bi ser bireşînin. Mirov paçekî dayne serê, potekî dayne serê. Qasî saatkê dimîne û nerm dibe. Ku ne wisa bi vana dişkên. Nerm. Dîsa jî hinek vana şikiyan. Niha em Tişkî kana şikan etine. dişkê ji ber ku hişkin. Ev guzê Licê ne? Gozel cîne. Guzê Licê vana. Taybetiye ve hene tabii. Guzê Licê, niha piraniye ve ji dervetê, ji derveyî welat tê. Gozel cî ziyane bana hazır dervezîtînin. Derveyî welat jî têne dî. Paketantînin. Herî. Niha me benê xwe çêkir ji ber wê rihayî di ben ra dikin dibêjin benî. Ji ber vî bena dibêjin benî. Kebîremden de bêje wala em zan bira Herî. bîrem de tiştine. Li vê dera jî dibêjin meşlûr. Niha me meşhûrê xwe me di bên ra kirin kakilê guza û em ê şîraniya xwe bidin ser agir û pişra jî em ê şîraniya xwe bi kef bixin ne wisa? Em ê kefa we çêxin. Kebir davjî navayî agir kî kefayî digir kefa wî. O tikine taştê sar dibe art pêda dikin. Arda pêda dikin. Arda pêda dikin dîsa dikin ser agir tev didin kep pipjî. Hadi derberdin de makine davjî navayî. Di makînê da çê dikin yan jî bi desta tev didin û kef girt em ê kakilê xwe tê dakin. Niha yek bi yek ji xwe em ê vana bi hev re bi temaşevanê me re em ê bibînin ka gelo vana çawa çê dibin û em ê bi wan re heta dawiyê vê çîrokê temaşe bikin. Temaşevanê hêja niha jî em li ser niqira şîrê ne. Şîre meşlûr, tirî, hemû her yek merheleyeke zehmetiyê ne. Yê ku meşlûra dixwe niha dibêje çiqas xweş e û va gelek karekî hêsan e, lê karekî gelek zor e. Berî ku ev şîre çê be, li nava rez lazim e va bêguvaştin. Ew jî bi keda însana çê dibe, ne bi makînê çê nabe. Berê şalê tirî ew ê tiriyê xwe têxinê, şalê tirî da tirî hate guvaştin û pişra hîna tê vê de re çîroka viyan ji nava rez dest pê dikin. Ew xaltiya saniye. Çawa diguvişînin? Nava raz detkiçin raz tirî tişinin tînin dikin mehserê. Mahserê? O cizmet dikin yê xwe nigançin ser dikin sîtilê. Agir din binê kebir davjin pê. Belê. Kefayê gava bê kefayê digirin o berdin. Kefayî niha em kefayî digirin ewsa? Erê nêvê hendikî berdin taştê û sar dikin art têda dikin. Kevir gelo ji bo çi davêjin navê? Kebir bonekî kefayê bê.
Kefa yip ser keva. Keve. Yani wî zelal dike ne var? Evi zelal. Wî zelal dike. Evet. Li hindek hereman jî axê dixine, heriyê dixin navê. Hani o sıtkın eme usulak. Êwek kevirê wan ê spî heye. Ez dêm kevir ji axê çêtir e, ji heriyê çêtir e. Kevirinde. Paqij jî yani. Kevir temize. Temiz e. û ji ber wê jî ew şîra me zelal dibe. Piştî ku şîra me niha me kefa wê sera girt, em kefa xwe dixin stîleke piçûktir. Ew yan ça dikin? Avazı çarşabede de tıkıl. Dixin çarşefê. Çarşabede tıkıl. O da halkı bedare ve da halkının. Erê, O şira zelal te xware. erê. Wê şîra xwe jî dîsam dixin tevê. Ve şira o ayrı çetkin. Erê. Şira noktike de bejin. Temaşevanê hêja her merheleyeke vî karî da hinek tişî ji ber dimînin. Lê di karê gundîtiyê da karên meşrûr çêkirinê da dims çêkirinê da tu tiştekî xwe mirov navêje. Her tiştek maneyeke wê heye. Niha li vê dera me kefa wê girt, em wê kefê navêje. Wê kefê jî di parzûnekî ra derbas dikin û wiyan dibin îja şîra noxtikê jê çê dikin, ji wê jî tiştekî din çê dibe. Ji wê jî dims çê dikin, ewsa dimsa xwe ji noxtikê em çê dikin. Ji wê şîra noxtikê a ji ber mayî çê dikin. û pişra jî niha ev şîra me amade bû, em ê arvanê xwe dêxin nav, ne wisa? Evde arma da xlexi. Arvanê têxin em ê tev din. Tevdi berden davet tevdi ke beni negri. Ji bo ku binî negre, em ê arvanê xwe têxin tevê û pişra em ê tev din ku binî negre heya ku were ew kê were ku spî xwe bigire ku em karu meşhûra tê yakin. Name kefa xwe girt, şîra me amade ye, em ê niha arvan têxinê. Ana arvan tıkın. Niha me arvan têxinê û em ê tev din. Temaşevanê hêja me şîra xwe me kefa wê girt, me kevirê xwe havêt nav, şîra me zelal bû û pişra me arvan xiste navê, niha bi makînê em vê esîda xwe em tev didin. Lêberê ne wisa bîye, berê bi van hecikan dihatin tevdan û gelek dem jî dixwar, niha her tiştek wek hûn jî dibînin, êdî bi makînê tê tevdan, makîne dem hindik lê diçi, lê ez divê baweriyê dam ku anha tama viyan kemtir bijber ku diviyan tama darê jî derbasî hundirê wê dibû, ne wisa? Tama darê jî derbas dibî. Ev dara jî were ne dareke normal e. Dara tevdanê ye. Navê viyan çi bû? Darê bizûrê. Darê bizûrê ye. Ev dara ji bo tevdana viyanê taybetî, çawa ew kevirê spî ji bo zelalkirina şîrê, ev jî ji bo tevdanayê bû. Berê makine tune. Berê ceyran tune bû. Berê makine tune bû. Niha ceyran heye, makine heye. Esîda me niha li ber çêkirinê êdî bîna meşhûra tê pozê mirov. Niha esîda me amade ye, êdî mirov dikare bixwe jî, mirov dikare bi bêçiya bixwe, bi kevçiya bixwe. Lê pelûla sor xweştir e, mirov dikare rûnê malê jî têxê, diviyan da arvan zêdetir e, ji ber wê jî rengê wê ji xwe spî dibe. Niha piştî ku amade bû şûn da em ê pelûra xwe têxin teştê, di teştê da êdî kakilê me nê guzayê ku medbena ra kiribûn amade ne û em ê êdî meşhûrê xwe amade bikin. Niha jî em ê beroşa xuna esîdê me amade kirî ya pelûrê me amade kiriye, em ê bi wan birjînin teşta mezin û piştra jî em ê meşhûrê xwe tê dakin. Xaltiya saniye em kirine emele wele. Niha em dişiğilin ew hostayê, hosta tim kara bi emela dike. Ez patronê ve me. Ne wesayê? Erê. Temaşevanê hêja berê bi vî rengî dar di nava pelûrê da, di nava esîdê da dikirin û hîn teknolojî, hîn elektrîk tişt çê nebibû, bi wî rengî tev didan û gelek dem jî digirt. Ev dar jî taybet ji bo vî karî ye û bi vî rengî tev didan. Piştî ku
amade bû êdî ew kakilê ku medben ra kiribûn em wa kakila em ên ha di nava esîda xwe da kin û êdî meşrûrê menê spî amade ne. Temaşevan hêja êdî esîda me amade ye. Esîda me na spîl ber me ye. Esîda me na ku me 5 kilo dew jî xistibû nav û rengê wê êdî spî ye amade ye. Niha em ê sincoxê xwe na em ê meşrûrê xwe na tê dakin. Kerem kem tê dakin. Evana mirov çend cara tê da dike? Çar. Çar cara. Carkê tê da kir geri hişk bibe. Carî. Xwe bigirin Sebedî salê. sibêdî salê dixwe. Ev. Ev karik dirojke naxede. Na. Şeş roj lê. 6 roja ev kara berdewam dike. Çar roj, şeş roj yani. 4 roja 6 roja. Niha vana ji doh dema bûn. Yoksa? Evana doyîn. Vana ê doyînin. Ê ku me hîna kakilê wa xistinê em ê tê dakin ji bo sibê. Ev temam mı? Li vê dere piçîk ma sanki. Temam mı? Niha me meşrûrê xwe na bi vê derê dakin. Îjarî yedina lêxin ne ver? Eviyan lêxin. Kakilê ku medben ra kiribûn, cara pêşiyê em ê di nava esîdê rakin, wek me got, vana bi carkê çê nabin. Sibê jî, di sibê jî, sê sibê jî, çar sibê jî. Çar roj Yani serhev. 4 roja serhev, em vana di esîdê ra dikin û her roj jî lazim esîd bê amade kirin. Karikî gelek zehmet e. Evet. Xaltiye saniye hûn çi dikin ew xas sincoxa, ew xas meşhûr em vana çi dikin? Em pê firoşî. Hûnê vana don difroşin. Em para qezamiştî. Nesa? Evet. Li jê rastî jî di hêla meşhûrê spî da gelek navdar e li hemû kuçeyê Amedê jî ji ciyê ku bastix û em bêjin dims û meşhûra difroşin meşhûrê spiyê li jê jî li wê derê ne. Li ser dinivîsîn duê ê li jê. Evet. Niha em kerem kem kakilê xwe tê dakin Ya bona Şeyh Mus li dengê çopê. biraz ji Şêxmûs ra biva. De Evana ji bo kekê Şêxmûs in. dengê çopê ke wê bir Kekê Şêxmûs niha li ku derê ye? Niha di hepsê de ye. Kekê Şêxmûs vana ji bo te ne em hêvî dikin gavekê pêş da tu jî werî li vê dere em bi hev re meşhûra çêkin û bixwin. Temaşevanê hêja niha jî em gava xwedavêjin nav cuneta meşhûra. Cuneta sincoxa ku cuneteke spî ye li vê derê her derê me çar aliyê me meşhûrê spî ne û mirov dizane ku tama we çiqas xweş e ji ber ku kedeke gelek mezin tê amade kirin di 4 roja da di 6 roja da ev meşhûrê spî têne amade kirin û ji bo ku bêne firotin taybetî vana ne şey kirin. Nal hinek heremên Tirkiyeyê li hindik bajaran wek meşhûrê spî tişt xuya dikin lê ew ne meşhûrin. Ew ne sincoxê spî ne. Ew vana bi şêkir çê dikin. Arvan û şêkir tev li hev dikin û wek vana nîşan didin. Ev vana sedî sed xwezayî ne û li Licê, li Gêlê, li Herema Semsûrê, li Silêmaniyê, li Hewlerê, li hinek heremên Kurdistanê têne çêkirin û li cihê din jî sincoxê sor hene. Ew jî bi qasî vana xweş in lê vana hem bi rengê xwe hem jî bi tama xwe cihê ne piçekî jî tirşokî ne. Ez bawer dikim lazim e her Kurdek di jiyana xwe de carekê tama vana mêze kir.
قوت به خالتیه جا تماشاوان هیجا نهال لجی ام لمالک دنن مالا خالتیه سروتن دوی پاییزا درنگ دا هر دره لجی زربیه وک هندبینی جیل در دورامه داری حنارا داری خوخا و همو دارین که خویادکن داری تویا زربونه ایدی پاییزا درنگه و پاییزا خیریه و نها جبو خیره جبو که ام دوی خو شیرانیه بکن جبو که ام شیرانیه بخون ام میوان خالتیه سروتن خالتیه سروت جمره توی چه چکی نه؟ باستیقه چکم جانه نه توی باستیقه چکی باستیقه خو ام چه چه دکن؟ شیرت کلینن شیره دکلینه نه هم چه دکن؟ اما حلیلی پیدا کن نه ام حلیلی پیدا دکن ام که اشترا آلیکاریه بکن نه ام ویان ده سوزگه چرا در باست دکن نوسا دیم سیگه جا در باس جبو که به هفو دنیا خو نگره با نبو قلات با نگری جبو که هفو دنیا خو نگره نه ام ویان تف دادن در باست دکن جبو باستق کی جان تری باشه تریا دیر خوست یارم تریا درخو سیرنده درخو جی کی چی ای نوسا چیا نه والا دوزه دشته دوزه آخوی چوایی آخا ویرنده تریا ویرنده آخاس پی نه ور تریاوی نه نه حریای سوره حریا سوره نه حریا رشه نه حریا سوره تری حریا رش نخوشه نه نخوشه تریا حریا سورنده حریا سورنده حریا سپیرنده حریا زرنده یاره ویا پیدا کم یک جمع ام پیدا کن تا کتاب ده استردم تو کاری تری تردی چو والا دار وای هدار بویان دکن مجویان را چه بیجن ام دستی بجی دستی دستی حسیده آنها هم حلیل خود پیدا کر پeki خالتیه سروت چه هم دوا نخری پاکر دا چیه دکن؟ نقرا علمی خرابه رشت بوتی دا بویاغ دا بویاغ داده ای yani ev nabıj bu vikari. نه بو Evana ji qela jêre lazım sanki ev nixira me qela wê çi waye. والا مینا پار بکره ما پیرار که Pêrar kirî êdî way sor biya. Ha. Lazım ev vayan qela bibe. Berê şîra xwe me guvişand anî me şîre keland ای ما صفانده pişra ما صفانده شیری sefandê ما سار کره me sar kir ما حلیلی پیدا کره me hillî pêda kir. اما رازی دوسر آگر Me vayan jî me kevir xistiye nav ya nexstiye. مخستیه بکر Bu wexta ku şîre û me da ser agir xistê. ای ما شیره دا سر آگر ما کفای گرته Erê me kevirê xistê kefayê girt ای û niha jî pelûla me amade em pelûl dibêjin. Hûn esî dibêjin. Niha me çi qas viyan tevdin? والا قاسي ساعاتك ساعات ونفهم تهدد Qasî saet ke me viyan tevdin. Kunciya me çi wext texne? كنت جوتا بيبر بحتني عم Li ليتها ber kelandinê, li ber patinê em ê kunciyê xwe texne. Temaşevan hêja niha jî me kunciyê xwe xiste nava pelûlê û nava hesîdê û piştî 10 deqe şûn da wê pelûla me amade bû û em êdî bastiqê xwe raxînin. Temaşevan hêja niha jî em kunciyê xwe dixin nava pelûlê nava esîdê xaltê em ê çi qas vana tevdin piştî ku me kuncî xistî قاسي نادا دقيقة بدي بس 10 deqa me tevdin êdî amade ye? ايه عمدان باسي غراطها Temaşevanê hêja ew hesîda ku me ji boî bastiq amade kiribû niha li ser li vê dera çi dibêjin li ser çarçefayê. Li herema me jê re dibêjin sawan li hindik herema jê re dibêjin cavê spî. ايه مازي جاي سبيا Erê cavê spî li ser cavê spî niha em bastiqê xwe radixin بلكي û pişra jî em ê bidin ser xanî ji bo ku ziha bibe.
Yani kandı kaba. Ne kilo okun? Ezanım zanım. Ezanım zanım. Muzak kiri yani ya. Mukiri var. Anladın? تماشاوان هیجا او حاسیدا که ما آماده کری بو باستغی بکنجی نها آماده امیراخن پشتی که حشکی بو شوندا و جساوانا بی را کرن و ایدی جبو خارنی آماده تماشاوان هیجا نها ام لگونده درخوسینه لپشت ما لجه خویاده لدردورا مجی رزین درخوسینه او شیره اکو لجه تی پجاندن تی کلاندن او مشهور کوتینه چیکرین جوان رزانا دچوی داری لوی درا مروف دکاره همو دیمن رزوانی ببینه لهله که سوانین باستق هاتن راخستن لهله که مشهورین سور هاتن راخستن لهله که جی هینتری تیچنین رزوانی لوی درا پارچه کی جیانه او تایبتیا رزین درخوسه دناوا لجه داجی بناو دنگه همو در رزن او رزوانی لوی درا و کاری کی سرکفتی بردوام دکه تماشاوان هیجا نها ام لناو رزن ام تریه مزرومی دچنن تریه مزرومی
جه یک تری هری باشه جبو باستغو جبو مشلورایه نها دمسالا تری مزرومیه تیچنین و لوی داره لازم مرا پاکش کن جینا بابا اوی نه باش دوی مرا پاکش کن که خوشک به باستغو خوشک باستغو باش بی و وانا هم وک دمسو باستغ لوی داره تی چیکرن همشی وک شیره دبن لباجر جی دفروشن بله شیره وی دون دفروشن لوی داره ایجار باجاریه کو جگوند کی بستینه او بخود şeydi ki. Evci çanda kadının. Yemek ki bastık çeki dvetir yevi bu yani. Şirej dergden ne istandın? Em duvun em tri nafroşun em bastık yok da froşun. Em kari zahmet ha. Eri. Bir frotun em çenaki. Em 10 sitil, bir sitil em car heyo ki şeydi ki, tri şeydi ki. Na vallahi em de sitil bir sitil çenaki em tera kharna. Em yexudun em dim se xud froşun ijar. Dim se xo bastı xo gava zede bem froşi zede ne bozi. Tera xaçetki. Eri. Hemen dini kari çeki. Triye gelek Hari başa. şeker hastalığı ilmeçi bu. Eri. Türkü mali meşavutandı bu. Dokuzan uçu pede em tüne patiye. Triye ki gelek hoş. Eviyana razı halis beyra. Eri. Ne razı halis beyra. Navrezi Xali Zibir, triye mezrone. Gelek hoş. تماشاوان هیجان نهام لهوشک دنه لبر نقرک دنن لبر سیتلک دنن دوی سیتلی دا جبو دمس ناشیره دکله ام دکارم بیجن که اف دمسالا مشهور سپیه دمسالا مشهور سور دمسالا باستغ لجه نهاج هر درکی بینا شیرا تری دفره لجه کی تری تیچنین لجه کی مشهور تیچکرن لجه کی باستغ تی راخستن و ام هیوی دکن که وجی کیفک جوی برنامه استانده به و جوا تمانا مروف آنجا بخو مروف زانه که چخاص قیمت آوی زیده و او کدا که ده 5 روزا دا 6 روزا دا تی در مروف آنجا او چاق دزانه که چخاص و کده بخورا طعم چه کریه حتی برنامه کدن ببینن دخیر و خوشیه دا بخاطری به